Niha em ê berê xwe bidin Mêrdînê. Li Mêrdînê nûçe giyana me Gulay Demîr heye li wê derê yeke. Gulay siba te bi xêr, roja te bi xêr. Tebî ev çend roj in ku em li Mêrdînê behsa Mêrdînê û bajarê Mêrdînê, navçeyên Mêrdînê dikin gelo li wê derê halê wê derê, halê em bêjin xelkê wê derê, xelkê Mêrdînê çi ye? Meseleyên ku li wê derê tên niqaşkirin him di siyasetê de hem jî him jî di Civatê de di jiyana rojana de çi ye tu dikarî behs bikî? Belê Mehmet Fatîh Sibatê jî bi xêr ev îro hefteyek e ku em li navenda û navçeyê Mêrdînê digerin. Piştî ku kayyûm hat tayînkirin, waliyê Mêrdînê hat tayînkirin, li navenda Mêrdînê û derdorê wê, navçeyê wê gelekî memnûniyet heye. Yek bi yek em bi esnafa re, em bi mamosteya re, em bi ciwana re axivîn. Îro ciwanê Mêrdînê hêvî ne ku ji niha pê de xewn û xeyalê wa ji aliyê waliyê Mêrdînê wek şaredar hat tayînkirin yek bi yek werê holê. Ez dixwazim doh behsa li ser şaredariyê bikim. Serokê Şaredariya Mêrdînê Ahmet Turk 17ê Mijdarê ji aliyê Wezareta Navxweyî ji wezîfeya xwe hatibû dûrxistin û ev pênc şeş rojê wî jî di bin çavan de bû. Lêpirsîn weşartî hat dewam dikir. Doh jî biryar hat dayîn Ahmet Turk hat girtin û sewkî tê gotin ku yê sewkî Stenbolê bikin. Doh ziyaretek hebû ji bo Ahmet Turk. Parlamenterê CHP yê Antalyayê Deniz Baykal li Mêrdînê bû. Hat bi jina Ahmet Turk re Ziyareta xwe dayîn sersaxî dawanakê. Goz gelek mixabin ez gelekî xemgîn im ku Ahmet Turk îro di vê halî de ye. Ez dixwazim behsa Kiziltepe û Midyadê û Nisêbînê jî bikim taybetî li wê de jî operasyon dewam dikin. Di biryardayîna hukmê qanûnê de jî gelek îxrackirin tê kirin. Berê Mehmet Bakî me got ku ev hefteyek e em li Mêrdînê ne. Bi taybetî îro weke ku hûn jî dibînin tav heye. Ez jî weke keçike Mêrdînî dixwazim ku bi taybetî ser Nisêbînê bisekinim. Ez dixwazim ji vir ve mizgînîkê jî bidim. Duho jî Serokbajarê AK Partiyê Mehmet Alî Dundar mêvanê min bû. Mizgîniyek da. Roja sêşembê birêz Wezîr Hasekî ê taybetî wê rê Nisêbînê û ew kûçê kolanê ku ji aliyê rêxistina terorî ya pkk hatibûn xerakirin, hatibûn wêrakirin me anîbû me anîbû ser ekrana. Bi taybetî ê li wa kûçê kolana bigerê û em hêvînê ku îro çawa tav li Mêrdînê ve Vebûye. Bi taybetî ew zarokê ku hatin gotin me em dixwazin ku sahayê topê vebin, em dixwazin ku dibistanê me dîsa vebin. Wek vê tavê dilê wan de germ vebê. Niha jî ji Mêrdînê rewşa dawî ev e. Gelek spas Gülay Demir. Belê rewşa dawî wiha ye li Mêrdînê temaşevanên Şah. Pekî.